Her wiha jî piştî derxistina buhayê mazot û benzînê gel û ajokar jî bi gazinc in û bi vî awayî jî nerazîbûnên xwe tînin ziman. Îro ajokarên bajarê Qamişlo daketibûn qadan û bi peyam û bangan vê biryara bihabûna mazot û benzînê rexne kirin. Wan bi peyama xwe tekezî li ser vê yekê kirin ku ev biryara han divê ji nû ve were nûkirin û guhertin. Ba îro ewel xetwa em hatin me êşa xwe gihande mehrûqat. Tamam. Sibe me tê redê fe'l ji ji mehrûqat nedît îhtîmal sibe em riya bigirin. Yani divê çareke ji vê meseleyê re hebe. Yani yani hem rewatbê mewzifê me 100 dolar e. Yani kê 50 60 hezar wereqê tewsîlê herê. Em doh neşixulîn. Te fêm kir çawa? Yani divê çareke ji vê meseleyê re hebe ha. Tehde gelekî.